Wek ev simbilê genim berê bav û kalê me çêdikirin tişkî yanî taba xwe bû ne bi derasa û tiştê ne. Îca min dixwest ino ez bikim yanî ez wê xweşik bikim keremzek ji keda we û taba wa re. Ino berê gelkî pêr teabî û lazim tiştek bê qetisandin. Ev jî karkî kurdî bû. Pîrka min ji min digot berê di malê xwe de me çêdikirin ji bo çava. Îca min jî xwest ino ez tişkî wilo remzî çêkim, ez malê pê xweşik bikim û ez ser dîwar bieliqînim. Ewil jî min dixwest ino ez dar têxêmê li ino yanî rengekî xweşik didê û heta morîkê xwe jî min dixwest ino elwan yanî elwan xamix bin ino ke xweşikbûnê bi karê gund çêkiriye û sof min îstîmal kir têd. Ez Aya Dara Wanikî me ji bajarê Qamişlo, temenê min 19 salî ye. Ez resam im û carê karê destajî dikim. Ez hîn refa hefta bûm, min dest pê kir û hêdî hêdî min xwe pê xurt kir ha gozkiya min vê astê. Wek hîwayê bû li cem me û min dixwest ez wextê xwe yî vala pê derbas bikim, hîn piçûk bûm, min dest pê kir heya ku ez min xwe tê di xurt kir zikiya min vî cêhan. Resim ez ji ber xwe ve elimîm û tiştê min dî xweşik im ew çêdikir. Ema karê desta piçikî giran bû, zehmet bû, min ji YouTube dielimîm heya ku ez ji ber xwe ve îca ez dixwazim û tiştna nih çêkim ji ji xeyala xwe. Û ê ku min çecan di vî karî de malbata min bû û hevalê min gelekî deam dan min heya ku ez tewrîm di vî karî de. Û ji bo lewhatê min jî ez her tim zexrefê ji bo zexrefê ji bo zînê îstîmal dikim. Ez carê bi qelemê naşif diresimînim û carê bi elwanê maî û bi nisbê ji sûf re ez elwanê ê xamq îstîmal dikim tişkî li çavax û ew jî ji bo tezîn û zexrefê û yani telîqê ez pê çêdikim. Û bi nisbê ji sûf jî re ez exlebê tiştê çêdikim turasî ne ez morîka îstîmal dikim xeşeb, tetrîz bi. Û ji bo karê desta jî ez tiştê berê çêdikim ê ku pîrkê me çêdikirin yanî sûf in, morîka ez pê ve dikim, dark in û û bi reng in yanî xamiq. Û bi nisbê ji tiştê ku ez çêdikim jî ez sûf tînim. Wekî di tiştê di ez tiştê ku li malê nema lazim in ez rengekî nihid didim wa û ez wa dikim şiklekî didi. Pêşî wextê ku min dest pê kir min yanî siûbatê dîtin û min nedizebitî gelek cara bes li eno min hijê min hij vî karî dikir min min istimrar û ez pêr mam û pêr teebêm heya ku ez giyam cîkê û xelas ca tişt mir dizebitin. Jina ku vî karî dike jinek gelekî jêhatî ye ji ber ku ev kareya yanî diqet jêr divê û û ne ez dibêm ne bi jinê re bijî nazebite ji ber ku xeyal û zoq li cem wan xêr yanî û sebir jêr divê yanî lazim yek yek weqt gelkî bidê heya ku bigê netîcak xweşik. Ino bi nezra ino bê çi bi çi dikeve meselen tê vê morîkê deyne tê vî rengî deyne ino tê tê gelek carî bihewlîn heya ku tu bigê netîcakê ino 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 xelas ino ev a herî xweşik e. Exlebê tiştê ku ez çê dikim me giş ji ca xwe ji pîrka xwe me biriye û û jin ino haş çanda xwe heyf ev tiştaya ti carî winda nabû turasek kurdî mezin bimîne. Û çiyeka ku heye wê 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 va efkara û va tişta wê ji jinek di bibe û tê di wê bêtir tiştên xweşiktir çêke jî wê bêtir tetewir têkeve û tiştê me yanî kevin nabin û winda nabin. Û tiştê ku ez çê dikim jî min ti carî nefirotiye yanî destê min ji wan nabe ez dibêm teba min bi war dîtiye ez ê ji xwe re bihêlim hîn neceribandiye ino ez bifiroşim û meron zan bê dûra çê dibe. Û ev karê ku ez dikim ku ez dibînim ez aciz im ez direvim vî karî û ez dixwazim yanî wextê xwe pê dagirim. Ya ku meselen wextê min vala bi ez gişî bi vî karî derbas dikim. Û piştî ku ez xelas dikim jî yanî ku ez aciz im ez acizbûna xwe giş jî bîra dikim ku wextê min vala bi ez dihesim hat dagirtin min tiştekî xweş kir kêfa min pê tê. Ez dixwazim di rojê pêş de ji xwe maretkê vekim, ez tiştê xwe bierdînim ê ku min çêkirine xelk bibînin û tiştekî ji mir dimîne yanî tişkî xwe ji mir dimîne. Fe înşallah di rojê bê de ez ê ser vî tiştî bigerim. Ez dixwazim çi jina ku hebe û çi keça hebe zarok bin bihisin û mewhîba ku wa heye vî tiştî nemrîn di hundirê xwe de. Ez dixwazim yanî çêka ku hebe bigê tiştê ku dixwaze ji bo ku sibe ê li pişt me ji me bielimin û tiştê me û efkarê me nemrin. Ev jî min çêkir gotinê xweş û tiştê ku ez di hifîzê pê dihisiyam min di hundirê elbê danî û her sibe ku ez radibim ez ji xwe re wa dixwînim û yanî ji min re tişkî gelkî xweş ev kara ye. Ev rismatê ku em çêdikirin jî ez rastî gelkî bar teebîm ji ber ku diqet jê divê û yanî textît û tu bi fikir bike çilo vî rengî tê çêke. Û karkî gelkî zehmet e sebir jê divê.